Ev e bingehê saxlemiya nahya Çemankê ye. Di gel bi nahîbûna wê ev bingeh hatiye duristkirin. Lê beşek ji hewlatiyên wê dibêjin, Bingehê saxlemiyê li devera me zorê lawaz e û çendîn teqîkirin û nûjdarên pêtivî taybet yên jinan lê nîne. Û her dema pêtivî bûn eve debîtin rêka nêzîkî 50 kîlometra bibirîn ta ku bigihîne nexweşxaneyên Duhokê yan Amêdiyê. Xaminî ve rastî nahya me Çemankê ya bêbehr e ji dixtora, ji fehsata. Doktora jinik vêre nîne. Hin gelek kêmasî pe rexê tenduristî ve yê dihên, mixabinî ve. Nahiyeka wekî nahiya Çemankê ya veder dîrê dest e ji bajêrî heta no ke cihê fehsa nebîtin an xefer nebî şev, xefer nebî rûnte xwarê. Ya rastî fehsa jî nîne. Yanî her fehsa ke hebî lazim e mirov çite Duhok. Duhok jî li vê re bû Duhok 52 kîlometre. Yanî em neşên hemî gava fehseke basît bî biçîne Duhok. Yanî heta vê gavê ya hatiye kirin bêre bes pa doktorekê didan nayîne. Ew jî her kêmatiyê diheyn. Rêveberê Saxlamiya Qeza Amêdî ji derbareyî daxwaziyên hewlatiyan wiha dibêje. Bi rastî me giriftarî li wê re hene. Wek ku bîdayetê ew bingeh çêkirî bi serahet bû bingehê yanî ey nebû, sîstemê ey nebû. Wek bo nimûne meseln sala wîladê û ev tişte pêdawîstiye tê de ne ava kirîne. Ji ber hindê jî mana doktora ya bi zehmet e li wê rê. Êk û pêtiviyê di şûlê jî li wê rê bi zehmet in. Bes ser wê çendê re ber daxwaziya xelkî ev e teqrîben ev plana ev sala de me mihawele kiriye bi çi şêweyekî hebî nojdareka jin li wê rê peyda kirîne ve da xizmeta xelkî biketin. Çemankê bi fermî 12 sal e bûye nahiye ser bi qeza Amêdiyê û nêzîkî 50 kîlometre ji qeza navbirî dûr e. Wek welatiyên dayîne diyarkirin hebûna nojdarên pêtivî taybet yên jinan neçar dibin qesta hin nexweşxaneyên dî bike li Duhokê û Amêdiyê û ev e jî ji ber dûratiyê bargiraniyeka dî ye li ser milên nexweşiyê. Nîhat Oremariyên Nartî, Nahiya Çemankê.